ku riya gelan ronî dikin, şehîd in. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşifêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê hefteyê li ser jiyana Şehîd Hisên Hesen e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Hisên Hesen. Navê dayikê Xedîca. Navê bav Ebdilbaqî. Cihê jidayikbûnê Amûdê. Dîroka tevlîbûnê 2020 an. Cih û dîroka şehadetê Hesekê 22 heyva yekê 2022 an. Guhdarên hêja û delal da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Hisên nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Amûdê dikeve kir. Li ser zaroktiya Şehîd Hisên, liv û tevgera wî di nava malbatê de, taybetmendiyên ku pê dihat naskirin di nava malbatê hem jî di nava taxê û hevalên xwe de, dayik û bavê şehîd wiha bîranînên Şehîd Hisên anîn ser ziman. Navê min Xedîce Mihemed. Ca Şehîd Hisên. Kaniya wî yanî çiloyê zarokek hadi bû. Hadi bû, henûn bû. Zarokin hene Mesela çûkaniya wan muşaxib bin ya mesela hevalê wan hene wê ew zaroka li hev xin û lo te dî illa hin meşakil çêbe î wî na. Yani hevalî gehe bûn wilo wek birî wî bûn nedigo meselen ya ve ya wilo ya meselen wa layê jîranê me yî meselen zê tadelê bikim na na rokê gazinek jîranekê ji merivek kesek wilo jê tune bû. Henûn bû ji biçûkanî hevalî wilo heval bû. Hew nas dikir vana hevalî wî ne. Ti tadawî li keskî tune bû. Na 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 wilo ne bi çûkanî û ne bi mezin bû. Henûn bû yanî wilo subhanallah ev lawik wilo ji biçûkaniya wî çîkek wî xas hebû. Erê walla çû heya çû medresê. Medresê jî tim çi meşaklî tune bû. Bes subhanallah ew medrese ne li hev bû. Timam nekir. Nimazam sefa şeşa bû. Jê derket, dev jê qeriya. Ma miteelliqî bavê xwe. Bavê te dî dikanek me li ber derî hebû. Wilo hevalê bavê xwe bû. Yanî ji nav zarokê me ew wilo çîka wê li malê bavê xwe re bû, me re bû. Piştî wê hêdî hêdî mezûn bû û subhanallah ji biçûkaniya wî wilo ken li devî wî de yî. Wilo rokê min nedît wilo û me rokê me wilo ştegaliyek me digot Husên çirte wilo kir hêsir çavê wî dihat. Wilo henûn bû. Subhanallah ev lawik e. Yani tiştê dilî di ser zimanê wî bû. Mezûn bû bavê xwe wilo miteelliqî bavê xwe ma û malê. Mezûn bû li malê jî wilo bû. E hede bû. Tim meşaklî li malê nebirî yani biner min zarokê xwe xwedî kir te dî bira adeten şer di orta de yê ji biçûkanî li hev dixin wilo. Subhanallah ê min a. Îhtîrama hev digirtin. Ane birînî mezin bigota çi ti carî ne dengê xwe û ne çavê xwe ber wî hildida. Wilo ji hevdû hez dikirin. Bi ştegalî wilo wê bigota mesela te xelet wilo wilo bes in wilo rabin hev birê hev. Te dî hinek ji wan esabîn na. Te esabîn bûn cem wî tune bû. Gimejarkê me digot Husên û nesîhetek min dayê bi ew ştegaliyê me diesirî digiriya. E. Gibirî jêr digo ev tiştaya xelet e, wilo ne digiriye. Tabîra wî ser dok dilê xwe bi xwe dişewitan, digiriye. E, wilo wilo tebiî wî wilo bû. E. Xwedê mezûn bû, dev ji tedî medreseyê qeriya mezûn bû. Çû tedî dikanek me vekiribû, belkî hûn nas dikin. Ê helwiyat bû. Wada çû wê dikanê bêtir xelk wî nas kirin û erifî ser xelk jî. Subhanallah biçûçik bû çû wê derê û û elimî. Wilo bi xerkêr û bavê xwe re bû tu dî insan jî li bavê xwe dinere. Bavê wî çiloyê ew jî elmuhim çû bavê xwe dikanê. Ew bavê xwe li dikanê bûn û birî wî nî ê mezin. Te dî bi tenawb diçûn dikana helwiyat. Vê telê birî çû eskerî ew bavê xwe tenê li dikanê ma. Piştî wê îja teqrîben dikan me spart wî. Yanî emrî wî biçûçik bû. Me spart wî. Birî wî di dol vir dişixulîn û yek li eskeriyê bû ew jî mabû li dikanê. Bavê wî wilo bi ser diket carna wek dibê e îstîlam kir. Xelk wî nas kirin, cira wî xweş bû. Yani ne em şikayet didin. Te dî mekîna dodirma hebû, helwiyat hebû. Kesek nehat dikanê gidevî şêrî nekir û gidodirmek nedayê. Wilo henûn bû. Xwedî xêr bû. Ji xêrê hez dikir. Dilê wî birehm bû. Gelekî. Dilê wî yani wilo bi zarok her zarok bû. Û bi mezna mezin bû. Nege mesela insanek wilo hema wilo henanet te dî henanet aqilê me rojana mesela seytare dike ne. Î wî bi aqil bû jî mezin mezin bû ştegalî mitezim bû. Bi zarok her zarok bû. Xwedê hevalê kala bû jî. Yani ê kal ki pêr rûdiniştin digot şekirek Hesên. Erê bi Xwedê. Çîker sibete ev dikanê xelk giş wî nas kirin. Ana mesela tu ji kêr bêji wê ji ter bêji ser wî. Xwedê li dikanê bû min zanîbû bê meselen hevalê wî kî ne wek dibê ez dê bûm mal hebû mero meşgûl e min nas nedikir hevalî giş. Bes ez zanim ino xelk gelkî jê memnûn bûn. Carkê min got Husên me şib mir sûkê. Mir hat sûkê wilo heya em giyan sûkê û di hundirê sûkê gişt dibên ehlên Husên, ehlên Hesûnî tu çawa yî? Îja min got Husên wela xelk gişt te nas dikin leyê min wilo çilo jî bi hizkirin ino erê silav lê dikin û çî bi ino jê hiz dikin ne gi Got mama got got te dî ez yanî çilo got ez jî wek bavê xwe te dî bavê wî jî wilo xelk giş nas dike subhanallah ew jî teb'a teb'ek ji bavê xwe sed bû îhtîram cem wî hebû teqdîr hebû Xwedê ma wilo heya mezin bû Zirûf ser me hatin, rabû me dikan sekina. Dikan sekina, got mama ka te dî ez ê çi karî bikim. Rabû elmuhim sidfê ew hevalî wan dirin ji teswîrê hez dikir. E wilo teswîr rabû got wela va ez ê herim qenata roj şan te dî ez ê herim wê derê ê min got her leyê. Walla çû wê derê di meh ma. Bû weda te dî cê his kirin. Yani ê wir jî ê îzaê jî gelek jê memnûn bû digo yani wejhî wî li ken henûn e heval e gelek jê his kirin. Ê wê derê rabû elesas wê kaxet maxetî çêkin wê deyên îzaê. Te dî teswîr çend heleqe çêkir jî li dêrikê wan elmuhim ecibandin. Ewraqî ne zabitî got wela divê eskeriya te hebe. Rabû mecbûr bû terk kir. Hat malê got wela wilo ket niza ji teswîrê hez kir wilo ket dilî wî. Ê min got leyê min ji xêra te re qey nesîbê te tê tune leyê min. Wilo ma dilî wî de. Piştî wê Wela re hevalek wî wilo sudfê çêbû ku wela wa cîkî heye li Hesekê ciyê ku Mondis de ye. Yek musewir dixwazim. Wela hat Hisêno ji min re got min got lê wela Hesekê wilo dûr e hûn derneketine te dî zarokê min çilo ne ino nedîtine bes çilo ino derneketine ev jiyê dûr wan ez neelimîm ku wilo dûrî min herin. E. Wilo bi min zehmet hat. Dilê min ji min digot jêr bê erê û carna min digot na. Wilo ez ketim era bû. Elmuhim min got bi dilê te yê her layê min. E. Walla çû di roja li wir ma me dî hat hewiya xwe got walla min eciband wê derê. Ji birê xwe re got got tu nayê got walla te dî yek din jî dixwazin. E birî wî got bereqe. Em ê herin eskeriya xwe jî bikin. E. Got te dî eskerî li wê derê got du sal dikeve ber eskerî û got em herin e wê derê. Wela rabû ew birê xwe çûn wê derê û layê me dika wî jî bi war çû. Çar heb çûn hevdû girtin û bi hev re çûn. Du roja man û eqda xwe weqeandin û li wir ma. Eyne piştî sersalê çûn eqda xwe weqeandin û û ma li wê derê. Çû musewir li wê derê. Xwedê çû wê derê jî hevalî jê hez kir. Gişe zimanê xweş bû henekçî bû jîlken bû hertim hevalê heval bû. Ne gehema wilo. Carna min digot layê min xelk giş hevalek wan heye du do heye. Ê te xelk giş he digot giş hevalê min. Û bi dilkî rast bar diçû ha ne mesela ji meslehakê ji tişkî na. Walla çû wê derê fehman jî ne gehema wilo te dî fehman e. Dibê wer cem min bimîn ez ê te deynim ser niza ew jî îtisalat û wan got tê li cem min bimîn. Got xelas got îşê te bi tişkî tune wer cem min bimîn. Walla rabû mal cem wî. Mal cem wî bi xwedê û birînî din jî li cem wî bû. Ew jî nuqtayek wî ne dûr bû. Ew jî pî hev bûn nuqta wan wilo nuqta Hisên li jîkî bû ê birî jî wilo dûrî wê hebkî. Mal wê derê ê bi xwedê li wir jî simeta wê xweş bû. Yanî ana hûn herin sual bikin wê derê jî ser wî. Çû wê derê Xwedê li wir jî dihat digot mama hevalê min hevalê min got li wir jî te heval ji xwe re çêkir got e got giş hevalê min e. Em got erê layê min li wir ne bê hevalê min bê birê min. Em got wilo hesîb giş birê te ne û dilê kesek nehê layê min. Ew jî birê wî jî. Xwedê ti gazin ti nebû ji wan. Heya bi mezinê wan digot ya digot dî wilo carkê ji Hisên gotibû û ji Mihemed re jî didî em bên hemû. Got ez dixwazim bavê we bibîm. Ez ê binem ev her du gula kî wan xwedî kir wilo bi exlaq wek we tune yî. Ne giz zarokê min e ez wilo dibêjim ha bes yanî ê wan nas dikin nas dikin. Û man wê derê bi kêf û eşq û mebsût bûn. Yanî rokê ti gezin nekirin û ew jî gezin nekir. Yanî bi hev dûr çî kirin. Vê talê te dî Şehîd Ayaz jî li wir bû. Vê telê Şehîd Ayaz hat cem wan. Ew Hisên man bi hev re. Wek bê hevalê hev ê muqerreb bûn wê derê. Xwedê yanî çilo bûn ew hevalê Ayaz wek dibê yanî ew nuqta hanê bê wan nedibû. Giyek xayib dibû ê din şûna wî digirt. Man li wir bi xwedê bi hev dûr e. Ew birê xwe wan ti meşakil ti nebû. Xweş bû. Digot mam îhtîram heye, çîk heye xweş e. Heya roja îja ev çîk çêbû. Her 20 roj, her 22 roj mezinî wî li ber wî nedinerî. Digot Hisên tu kengî diri malê çîka te bi te re yî. Yanî wilo rokê negotî ya ner malê ya wilo. Dima heft roj, deh roj berî ev tişt çê bibe sersalê hat. Wilo milêt nerî, wilo min got ya layê min wilo çîkek çavî de heye. Wilo dilê min ha. Îja berî îcaza wî nî sersalê, berî wê carek din jî îcazek din hebû. Hat cem min wilo milê nerî ne bi tişkî ha. Berî îcaza wî nî sersalê ê talî ne bi tişkî. Hat malê, min got lê wilo tu mehmûm e her tim. Niza ez çi xwe sile dinerim wilo tu mehmûm e vê talê wilo çîkek wilo. Min got kêf bik kêf bik tu xort tu ewla emrê te yê te dî min çîkek wilo dida wan her tim. Kêf bik. Got lê min got mama got welleh tiştek tune ye. Min got tiştek heye ca xwe re bêj. Got na welleh tiştek tune ye bes wilo deyne dikir. Heya îcaza wî sersalê hat malê. Tedî hevalî îja vê sersalê hat malê jî min wî nedît. Şandin dû wî tedî alî wan kir hilwiyat wan hilwiyatê alan. Tedî wan nas dikir got hûn ê bên alî min kin. Xwedê min wî nedît wek adetê. Sibeha diçû dereng dihat. Îja roja eyne wê her ceza wî xilas bû piştî sersalê. Goma me va ez ê herim cem hevalê xwe wan. Û gola wa belkî îro ez herim wan şandine dû min, ez ê herim. Min got leyê min ma deh roj jê te neqediya got wella wa te dî şandine qey te dî niza. Şandine dû min. Wella ala esasê biça cem hevalê xwe min dî hevalî wî hatin cem wî. Hatin cem wî. Xwedê em wilo man, goma ma çayê çêkû, dendika bîn û miza çi. Elmuhim tiştê li malê hebû min gişt tedî çavfire bû. Min got layê min wek tu dixwazî. Min jê xiradî gişt tedî cihaz kir û min danî ber wan û xwarin û çî heya ma saet bû 10 û tiştek min tê hatin dû wî. Nefsa şevê ha. Hatin dû wî. Wella xatir xwest û çû. Na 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 ebeden kenî wî ew ken bû. Bes çavî wî. Wilo çavî ez ne mirtah bûm têt. Min nas dikir tiştek heyî. Bes min zanîbû bê çi. Ew nas dikir qey. Bine dilî jêr digot. Ji mir negot, ji xeyrî mir digot. Nas dikir dilê min bê çiloy. Xwedê çû, xatir çû, xwest û çû. Xatir xwest, çû li bala min dima. Niza çir. Bala min dima, ma, ma wilo. Piştî wê ez pêr iştexilîm ha. Çend carî em be bi hev iştexilî. Min got bine lê em vê carê tu bê malê tê tê derdê xwe ca xwe bêj. Walla tiştek tu neyî. Elmuhim ma wilo iştexilî. Berî ku wilo ev şehîd bikeve sê roj e. Min iştexilî bi şev derengî şevê. Ti dê bîstê mehê ew şehîd ket. Got mama got hûn çilo in hûn çawa in? Min got wela baş saxleyê me elhemdullah. Got çi dengê te nexweş in? Min got wellah niza wilo min sar te dî ew sarbûna berfê bû. Derengî şevê bi mir iştexilî saet 12:30 iştexilî bi şev. Got got hûn çi dikin? Min got bi Xwedê va wilo min pal dayê min sar e. Wela min îro bihate bi smêvanî hatin me xwarin wan çêkir bi Xwedê ma mez nehat. Got got inşallah sibe ez ê bêm. Min got wer lê min got wela min bêriya te kirî. Wilo niza dengî wî e. Got wallah mama ê min jî min bêriya we kirî. Got niza ez dixwazim we bibînim. Got xwa min çiloyê ê biçûçik min got xwa te baş. Got niza ez dikim nakim ji bîra min nare xwa min. Min got wallah baş e lê min got rehet bûyî te dî wilo nexweş bû min got elhamdulillah tiştek pêvtin ney. Wallah em iştexilî hebkê got de yella mama her inşallah sibe em ê hevdû bibînin. Wa tu nexweş jî bere min bî sibe min got de yella lê. Min telefon girt bû roja din çavê min rê ma. Min xwarin îro çêkir nehat. Rabû ez mam mam heya saet bû heft êvar. Heftê êvarî hat. Wela min dî carkê xwe wî baza got mama wa Hisên hat em rabûn ez û bavê wî. Wela em rabûn me dî hat pêşiya me me çi me kir em rûniştin. Wilo ber zopê ez û wî û xwa wî û ew bû. Em rûniştin ber zopê. Min dî bavî got ka şîv ji Hisên or bîn got na baba wallah dilê min nare. Min kir û nekir min got layê min wa min ji ser sînga te hilanî wa te dî wilo te dî dê. Got wallah ma min stêrim. Bavî got qehwakê çayê wilo min henek menek kir got na wallah ma min. Got dilê min nare tiştek. Wilo li ber zopê rûnişt ser di be'lîfe. Ah wilo rûnişt û xwe xwe xist hemêza xwe. Wilo raşt telefонê wilo telefon pêş wê dikir niza çi. Rabû min got deka wer fêkî bixwe. Min got te xwarinê nexwar fêkî bixwe. Wela min dî got bereqa ma. Wela me fêkî anî min danî ber xwe. Me pirteqalek qeşart wilo sax min da destî. Min got stîfil bikim naxwe giş. Min wilo da destî wilo li min erî got a mama ma ez ê giş bixwim. Min got erê layê min tê giş bixwe. Wela girt ji destê min xwar. Bes wilo min lê dinerî wilo dilê min za ji pê dihat. Wela rabû hebkî wilo hîn em diştaxilin û çî min dî telefon jêr hat. Min got hilayê min xêr. Got wela ez ê herim. Bimîn ka biştexil bê ez nayim. Xelas min reya xwe xeyiran. Got wallah ji min gotî bes na mama lê eyb e. Got min jêr gotî na ez namîm ez ê çilo jêr bêjim ez ê bimînim. Ez ê serê me hê bê. Ez ê 10 roja bimînim vê carê. E. Got sê roj serê min da nagirin malê. Min got kêfa te yê leyim bes wallah êm ez bên bimîn. Wilo min kir û nekir got na ez ê herim. Wilo min. Ti carî wilo cewaba wilo yanî çilo nabê ino ez tiştê em jêr dibêjim bi ame dike niza wê carî bi ame nekir. Qey qedera wî hatibû. Rabû walla me xatir xwest wilo xatir ji bavê xwe xwest ji min xwest. Wilo wada min maçî kir dilê min niza çi pê hat wê deqê. Eşkere wilo lê xist wilo maçî kir guleyê min li xwe miqate bi. Bi du roja eyne. Wek hat xatir xwest eyne. Ji adam maçî kir me wilo dilê min niza çilo xerbitî niza niza wê deqê yanî wek dibê mero nizanîbû qey ev bû ev êş bû. Ev fetra berî ku wilo bibe û wada sersalê ha jî ew êşa dilê min de wek ane bû eyne. Min nizanîbû qey ji ber ji bo veyayê. Erê bi Xwedê rabû çû. Çû ez derneketim bi dû wî. Bavê wî bi dû wî çû. Ê min carna ez diçûm wek dilê wilo hêsir diket çavê wî. Carkê giriya min nema bi dû wî ket. Dihat ez bi dû wî dernediket. Derket wilo meşiya giya ber deriyê hewşê wilo dilê min nehem min baz da. Min baz da wilo bi dû wî û min lê nerî li deriyê hewşê min dî ber seyarê sekinî hevalî wan û bavê wî. Te dî xatir ji bavê xwe xwest dîsa din û çû ket seyarê. Wilo min lê nerî heya meşiya. Dilê min za wê çaxê. Wilo dişewitî min nizanîbû sebeb çi ye. Dê şiye. Û ew bû bi xwedê. Çû na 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 me neştay te dî du roja ma du roj e. Roja wilo bû li Hesekê min jî wilo li televîzyon nerî min dî wilo exbarê Hesekê wan wilo dilê min niza çi wilo niza şiûrek wilo xerîb tê mero e. Ewla te dî wilo bû li Hesekê. E. Êvarî bû wilo subhanallah. Te dî wê çaxê got saet 7:30 8:30 bû wê çaxê te dî çû. Roja ewil. Wilo min mêj kir. Subhanallah. Ez li mêj dikim min dî hat pêşiya min. Wilo ha hat pêşiya min çavê min wilo li ber çavê min. Serî wilo girêdayî nigî wî wilo niza çi bi min hat. Niza ew li mêj min çilo kir. Min xelas kir û dilê min hey lê dixe. Hey lê dixe dilê min. Ez ê min ev veya biner wiswas veya wilo min nekir tiştek. Û ez seytara wilo ser dilê xwe dikim û hey wilo wek agir ket dilê min. Agir. Wallah. Ti carî ev ihsas wilo nehatiye min. Erê dê ditirsi ser zarok e bes ne ne ev êşa hanê. Hebkî min dî telefon wilo hat got law got hûn pê zanin çi li Hesekê bûyî min got erê walla wa ser televîzyonê. Got zarokê we min got na zarokê min te dî piştî Hesekê ne li mêlebiyê wan in. Min got dûrî wan in te dî meriv me merivê me ştexilîn. Îja weda wilo bêtir dilê min tirsiya wilo ez tirsiyam bêtir. Dûr bû roja din ez dibînim wilo ez derdikevim şarayê wilo xelk wilo li min dinerin. Suala xwewanî biçûçik dikin te dî Hisêno bi wer diştexile, Hisêno bi wer diştexile. Rabû min got Xwedê dilê min ji min dibê tiştek heye min ji bavê war got. Eyna êvara te dî pênşemê ewilo lê hat lehdê ez bêm îlalan wî kirin. Min got Ebdilbaqî niza dilê min gelkî ez dikim nakim kaş li Hisên lêx. Min got wa ez ji Mehmûd layê min î mezin ez bêm jêr lêx dibê meşgûl e. Hela tu jêr lêx. Walla bavî lêxist lêxist xaric ji textiyê. Min baz da birî dîsa min got ya xîka mir biştexil birî nîdin Mihemed. Didî êl cem wî li nuqtê. Min got biştexil ez ê pêr biştexilim. Walla lêxist birî got mama wa meşgûl e. Tu nabê ew zane tiştek heyî birî wî ê mezin. Bes elesas birîndar. Bes ji me re nabêjin ne ez û ne bavî wî. Vedişêrin heya biekidin bê qise çi ye. Dê heya êvara wê hew wilo nema hemilan. Min got na ana biştexilim bi Hisên û ez ê biekidim. Radibe birî wî lê dixi ji ji Mihemed re ne ji Hisên. Diştexil bi mir dibê mama çi xêr çi heye min got layê min ka Hisên. Got Hisên nuqta xwe yî mama min got na layê min ne nuqta xwe yî. Ez lê dixim ranajê got nuqta xwe yî bes mêvan hene tu zani mama. Mêvan hatine min got layê min dilê min ji mir dibê tiştek heye. Got çilo dilê te çilo dibe mama? Min got dilê min wilo ne mezbût dibê tiştek bûyê. Ja xwe re bêj tiştek heyî bêj min ji vî halî derxin yanî ez îro diro ez ne mezbût im. Got mama tiştek tu neyî. Got wa ez ê bihêrim bi te re biştexilim. Bes got mama ji me re dua bik û min helal bik. Ev birî dibêj. Wada wilo got bêtir. Ez wilo dilê min çîk bû. Walla bû sibeha nehatin. Tevî wilo îja ewil ji me re negotin. Got birîndar. Ê me jî ser birîndar elhamdulillah elhamdulillah. Ê nizanin qêmîş nakin ji bavê wî re bêjin û ne qêmîş bikin ji min re bêjin. Zanim pê bê Hisên çiloyî û em çilon. Wala elmuhim ji me re gotin. Ê gotin o dibê insan bes elhamdulillah wek dibê ew ew rê li ber wî bû. Ew wilo xwest weda meşiyan. Ji Hisên û Ayaz dibê biner êwe hûn nuqte bernadin. Ev nuqte te dî va ez ê derkevim. Te dî nuqte wê çavê we li nuqteyê be, ê me em ê herin. Me rû nizanî bê çi çê dibe. Dinya xerab bibe hûn ji nuqteyê dernakevin. Ji Ayaz re dibêje û ji Hisên re dibêje. Dirin giş bi seyareyê Misefa. Hisên û Ayaz dimînin deh deqe namînin. Birî wî jî Mihemed li cem wî nuqteyê. Goma me min dî li ber çavê min. Seyare dûlab zincîr kirin. Got bes min Hisên nedît. Got min dî zincîr dikirin heval wan. Got zincîr kirin û got min dî seyare şixulî meşiya. Got heda meşiya got min çavê xwe hilda ge Hisên û Ayaz seyarê de ne. Got wilo ez sekinîm got sedimîm. Got min bang kir Hisên, Hisên, Hisên got seyare bû teleqa. Got li min jî nesekinî. Got ez negiyam birê xwe. Got ji jêr bê mane te dî ji te re gotine ê te tu neherike ji nuqteyê. Walla got çûn. Çûn wê derê îja ne ew tenê bûn ha seyare pênc hefteyê de bûn. Ayaz da seyare da cot yek li pî Ayaz bû û Hisên li kêlekê bû. Û textorê nuqtê li te dît pîkabat şaderî bû li piş wan bû. Û yek jî li ser doşke li piş seyarê bû. Sibhanallah giyan wê derê giyan ber deriyê hepsê ew heywan ji tişkî tune jê were tevjîrek adî ye. Heywan jê tune DAIŞ filitî ê hundir ê ji derve hatine. Digihên cem dema deriyê hepsê dîwarek heye berî deriyê hepsê niza ew zanin bê çiloyê çîka wan li wê derê tela wan direşînin. Direşînin teleqa ewil Ayaz dikeve. Ew re'sen tevî li gor ştegalê textor ê di hundirê seyarê got re'sen Ayaz ew bi ser dirgisyonê ket got li dîwarê hepsê ket seyare. Got wade seyare sekinî textor got min xwe jê avêt û got Husên jî daket. Û got min dî bi qebdêr diştexile ino dibên em komondis in jê werê ino hevalê wan şaş bûne bi wan. Ca textor got ê min xwe da hêke got bes min nedî Hisên bê çilo kir. Û li wê derê got textor got subhanallah got got li me re şandin ji erd û ezman. Got me nizanîbû teleqa ji ku tê. Ew seyare wilo zeft kirin. Ji dil û jan tê bigota bê bê çi kirin ji war li war re şandin. Li wê derê ji nav ev her pênc Ayaz û Hisên şehîd ketin. Erê bi Xwedê. Îja wek dibê layê me ew bi çîka xwe çû gotiye em ê çilo yanî hevalê me giş çûne ma em ê em ê nuqtê çi bikin? Em ê jî herin. Em jî wek wan. E. Ji hevalê xwe re te dî gotibû yanî çi bi wan hat em jî wek wan. Wek dibê ev riya hanê riyek ê şerefê û merowê çi bêje yanî Hisên ez çi biştexilim erê ew çibû wê derê biçîka teswîrê bû ne bi sîlah bû bes çilo Hisên yanî ji wê derê hez dikir tê bigota yanî çilo wan dihesiband wek mala xwe. Wilo henûn bû. Ji te re ez çiqas ser wî biştexim yanî nizanî. Ne gilayê min e ez. Rokê dilê me nehişt. Hisên rokê iştexaliyek navê ne wejê min ne ê bavê xwe. Me digot Hisên ew bû. Wallah dihat îcaza xwe ewil destê bavê xwe digirt maç dikirê dûr wejê bavê xwe maç dikir. Wek dibê zarokên giş Xwedê nas dikirin. Wek dibê rast bû, rast bû. Erê Xwedê. İnşallah la ew çû ne ez ê bim raştiyê ew çû bi dilkî çîk çû ew jî got ez ê herim. Hew çîka bes ez bêm ino rabû ket nav şer wan negiya. Bes ki bigiya wê bikire. Ez zan bê çilo yê. E. Ez zan bê çilo yê ew Hisên. Hevalê heval Hisên. Û ê wî nas dike ji xwe nas dike. Şehadeta wî ez çi bêjim. Înşaellah wê ji yek gişa cennet be. Înşaellah xwîna wî wilo nare. Wek dibê em ê serkevin bi ev xwîna wan û ev çîka wan ti carî wilo bi derewa nare. Navê min Ebdulbaqî Hecçeçan e, bavê Şehîd Hisên. Xwedê ez wî heval bûn, wek hevala bûn, ne wek bav û law bûn. Yanî em bi hevdu re bûn timî, şixul di timî min re bû. Çûkaniya xwe de û heya mezin bûn jî ez wî ji hevdu qut nedibûn. Erê welleh. Û cirayî gelkî xweş bû. Dihat malê maçî destê min dikir, maçî min dikir. Diçû derekê wilo. Carna yanî munasebatin çê bibana, ezak ba, tiştek ba, nexweşek ba. Yekî min pirsiya, digoya bo filan kes te pirsî her cem wî. Wellahî wî yanî wilo ji min re digot e. Ez diçûm e. Digoya bo filan kes carna telefonê hayê min jê tune bû, telefonê dixist goya bo filan kes miriye. Her eza wî. Yanî wilo maşallah yanî erê biçûk bû bes eqlî mezin bû erê welleh. Ez û wî em di seyarê de bûn. Em dimeşiyan. Em em sekinîn. Min got welleh ev ya merivê me yî em lê sekinîn. E. Ew yekî rabûn hevdu. Merivê me û yek rabûn hevdu. E. Welleh ez daketim ew berî min daket. Ê min min got Hisên yanî min wilo nezra ku wilo çîk min ser wî çî kir. Ez çûm min dîk çû cem lawik min dît bê wey law tî yê. Her Xwedê bi te re bi wilo min dîk yanî xêr xwest. Ê min got qey wê ser merivê xwe re bê. E. Min wilo nerî di çavê min gelkî mezin bû. E. Ê min ecele kir min got ji bo negê lawik lê nexe. E. Û subhanallah yanî ev çika min wilo ew ji min bêtir yanî ew tefkîra min wilo wilo çû yanî ê min e min got cahil e min got yanî lê apî wî merivî wî wê her wê ser wî re. E. Walla min dî lawik wilo e min dî lawik ji rastan li motorê xwe sar bû û meşiya. E. Uca kêfa min gelkî hat wilo. Walla min got Hisên wilo yanî ê min min hêviya wilo tişkî din min dikir. Yanî însan e miro yanî min got cahil e wilo e. Bes elhemdûlillah yanî wilo derket kêfa min hat. Wexta wilo kir kêfa min hat. Erê walla. Wê rojê ez û lawkê cîranê me ê biçûk wilo bi mir dimeşiya. Min dî min dî ji min re got emo got walla got Hisên kan yihibnî ma kan yixelî qelbî û Allah yirhemû. Zarokê biçûk gelkî biçûk yanî nih devî wilo digeriya e. Erê walla cîranê me, hevalê me, cîranê me yê dikanê gişa jê hez dikir. Erê walla gişa jê hez dikir. E. Eva ya delîlê inu wî jî ji wan hez dikir heta yek ji me re hez bike. Ekîd wilo yî e. Û elhemdulillah nametek Rebbil Alemîn bû Xwedê Teala ev namet dayê. Nametek da wî jî û da me jî elhemdulillah. Ew me çi kar di malê dikir li pêşa birê xwe, ji birê xwe yê meztir digot me yê wilo bikin. Digot me yê wilo bikin. Ew berî gişa radibû ser xwe. Wî digot ya bo me yê filan karî bikin, em ê wilo bikin, wela em çênabe em rûnên, divê em karekî bikin, erê wela. Birî birê xwe wan gişa. Civata me yê malê bû. Yanî mêvanê me dihatin, metkî wî dihatin, keçikê min dihatin malê. Ewî yanî civata me xweş dikir. Bi çi? Bi heneka, bi wilo bi yanî wilo bi kê îngî henûn bû. E, erê walla. Ke meşrû wan wilo ji min re nedigot yanî e. Ew tiştek heba ji ca xwe digot, ji min fedî dikir wilo yanî e. Erê walla. Wilo gelkî ew eleqatî wî ca wî ê min hebû bes wilo fedî dikir. Tiştek dixwest ji ca xwe re dixwest. E, digot ya dê wilo wilo e. Fedî dikir ji me bixwaze. Bes çilo bû? Henek cana wilo dihat silav li min kir digot a bab tu çawa yî? Ha bû Mehmûd wilo henek ma henek bi min dikirin. Bes ez wilo carkê meselen wilo yanî ge ez pêr min û şîretek lê bikira ya wilo tiştekî wilo ew wilo çika wî qirka wî dima. Wilo li ber xwe dikir digiriya. Min digot layê min wilo bik wilo bik xwezka te veya wilo bikira. Rasten wilo xecûlî bû yanî wilo Rasten çikayî û rasten digiriya jî. Ez pêr dişexilî min digiriya. Xwedê li malê diçû cem hevalê xwe. Hevalî dihatin cem wî. Wek li cem hevalê xwe dima wilo gelekî cem me nedima. Yani gelekî bi hevalê xwe re muteleq bûn. Cara dawî hat şixulê hema belkî şixulê saetekê bû, kêmî saetekê bû. Li cem hema em wilo diştexilîn min jê re got Hisên ka tu ne birçî? Got na. Min got yaxî ma ka ca te ne çayek da te, ne qehwak da te. Got yaxî got dilê min nare tiştekî. E. Got tu zanî ez çayê ve hez nakim û qehwê hez nakim. Erê wela. Ê bi Xwedê em miştexilîn wilo. E. Henek ma henek bi xwe xwe yî biçûk re kir. E. Û timî em bi dûyî derdiketin bes cayî bi dûyî dernediket. Carekê bi dûyî derket giriya û li me vegeriya. Ser çavê xwe şişt wilo. E. Min got yaxî Hisên ka çi bela te yî? E. Elmuhim me wedê wilo zebitan car dî me keniya û çû. E. Ca cayî bi dûyî dernediket. Ez timî bi dûyî derdiketim. E. Cara dawî cayî derket. Cayî jî bi dûyî derket. Nizanim wilo ez mam ecêmayî ji xwe. Gi cayî wilo derket. Ew bi xwe giran e, zehmet e. Bes inne lillah we inne ileyhî raciûn. Elhemdulillah. Hatin vê derê cem me texsîr nekirin. Hatin û roja gi merasîmî wî jî Xwedê dilê gişa yanî ê yanî ekterê wan dilê wan êşiyan me wan es'afî misteşfê kirin hevalî ê pê re ê nuqteyê pê re me wan bir misteşfê jî hevalî gelek jê esirîn pê nema hinek jê nikarîn biştexiliyane û hinek jê dilê wan êşiya û ca mabûm ez bi wan ve bi Xwedê çûm cem serê viya û cem serê ê de û ca me wan rahiştê elmuhim yanî em bi wan re gelekî li ber ketin. Yanî cîranê me heçê wî nas dikir, heçê wî nas nedikir giş li ber ketin. Em nabên yanî meselen wek me û bêtir jî belkî yanî e. Gelekî e. Ji xwe wilo kêfa me hat. Gi ev dinya giş wilo hatin û û kêfa me hat. Wexta ku wela Hisên ji me re wilo dikir ê digot wela Hisên wilo kirî ê digot bi Xwedê Hisên ji me re baş bû yanî dilê me yanî gelekî wilo em reyihîn. E. Yanî wan quwetek da me, Xwedê qewetek da me û hevalî wî û cîranê me û gişa jî qewet da me û ser başbûna wî em kêfa me hat. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêş FM, em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Hisên li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, hey xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.